Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Bînerê berêz û xoş TV silavet Xwedê ser hewe bin her cihekî yên lê bin. Eger Xwedê hez ketin dê çend rûnkirneka deyn ser hatina serê salê. Wekî em bînîn çend rojekî di mayê ku dê sal bedil bîtin û dê saleka nî di ser me de hêtin. Erê mewqifî kesê misilman eva hinê de çi bîtin. Erê di ev rokê de wextê ku em bînîn serê salê hat dilê me yê xweş bîtin û biçîn dest xweşiyê li wan bikeyn û di vê şeva hinê de heflê bikeyn. Nexêr Xwedê Teala bi evê hemiyê yê razî nîne. Ji ber ku ji bîr nekeyn evan kesê tenê barî bi îslama me nîne. Barî pêxemberê me nîne û bi çavekê kêm seh dikene me. Û çi cara me nedîtiye ku wextê ku xweşiyek ser me de têtin ev ê tenê bên û dilê me xweş kin. Vê ca ji rexê eqlî ve û her wisa ji rexê neqlî ve jî ya dirist nîne ku em biçîn û destxweşî li evê tenê bikeyn û heflê bikeyn û biçîn cejna wan a pîroz keyn. Tu dizanî ji ber çi? Ji ber ku neûzûbîllah ew dibêjin sê Xwedê yê tey. Bêjin Allah Xwedê ye û Îsa Xwedê ye û Meryem Xwedê ye neûzûbîllah. Ev henê kufr e û şirk e ev henê dikin. Û Rabbul Alemîn di Qur'ana pîroz de evê tenê yê kafir kirî. Ji ber ku çi dibêjin? Bêjin Xwedê Teala sê ye û sêyemîn e. Û rasa ji bîr nekeyin. Eger tu sehkeyî ew dorê ew dan ne ber sîngê xwe di vê roja henê de sê goşe ye. Her dîsa nîşana wê çendê ye ku neûzûbîllah sê Xwedê yê te ye. Ev rûke de tu yê razî ev henê bête kirin. Ev rûke de tu yê razî ku biçî destxweşiyê li kesekî bikey ku çi hesabekê bo pêxemberê te neketin, nexêr ya xelet e. Vêca ji ber hindê naçê bîtin em biçîn destxweşiyê li wan bikey û cejna wan pîroz keyn û di evê şeva henê de keyfxweşî derbirî. Belê bo bilêborîn ve. Gencê me eva henê ya ji bîr kirî. Tu dê bînî di evê şeva henê de bi wana xweştirîn şev e. Heta ku gestî hedekî hindek kesa gotî evê şeva henê de wesa meşrûb tê te vexwarin ya ji wana ve meşrûb helal e. Û her wesa evê şeva henê de neûzû bîllah zîna û fahîşe tê te kirin. Her wesa evê şeva henê de mew'edê heram bi hemî şêwaza têne kirin. Vêca em musulman în, Xwedan ezzet în, Rabbul Alemînî qedrê me yê girtî, da teqwa Rabbul Alemînî bikeyn. Û îftîxarê û şanaziyê divêtin em dînê xwe bibeyn. Wextê ku Eyda Remezanê ser me de têtin divêtin dilê me yê xweş bîtin. Wextê ku cejna Qurbanê têtin divêtin dilê me yê xweş bîtin. Carekê ji caran me nezanî. Wextê ku cejna qurbanî têtin, yekî ji evan kesê tenê qurbaniyek îna bît û got bîtin em jî dê qurbanekî ser jê keyn. Nexêr ber'ekis. Ev kesê tenê bi çavekê kêm sehtiyane me. Emma em ê li ser heqiyê û em musulman în û em xwedan ezzet în, ji ber hindê ev sale de bi ti şêwazekî em têkelî evan kesê tenê nakeyn. Û ebeden naçêbîtin Ew kesê ticaretê diketin evê şeva henê de dara bifiroşîtin û hediya bifiroşîtin û gula bifiroşîtin ji ber ku serê salê dihêtin. Yan jî tu dibînî evan malê tenê dimezin her vê gavkê darê dimezin yê danayne ber sîngê mişteriya ji ber ku serê salê ye. Nexêr eva henê hemiya xelet e. Da teqwa Rabbul Alemînî bikeyn û da şanaziyê bi wê Îslamê beyn eva ku Xwedê Teala kiriye rizqê me û paqijtirîn dîn e. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.